Hevrênêja li Gurcistanê bi taybetî li Tiflîsê radyoya dewletê heye ku 15 deqayan jî weşana wê bi Kurdî ye. Bi taybetî xelkê devera Serhedê baş dizanin ku radyoya Êrîvanê çiqasî bandorayê li ser ziman û parastina ziman hebûn. Ha jî li Gurcistanê jî radyoyekê wa heye. Kamîz Şedadî li Tiflîsê li gel me dibe. Em ê zanyariyan ji Kamîz werbigirin. Kamîz ev 15 deqeyên ku bi zimanê Kurdî tê weşandin. Ji kingê bijin ji kingê ve ev radyoya heye vî 15 deqî bi çi tijî dikin bi taybetî jî kîjan deveran tê bihîstin tê min cem te. Belê Sîma, êvar baş ji bo hemû temaşevanên Rûdawê re êvar baş. Em li Tiflîsê ne, em li wala li mala wê xanimê ne ku Evê radyoyê de eva 40 sal e kar dike û bi çend kesan dest pê kirine. 40 sal zêdetir e ev radyo hatibû damezrandin. Belê çîrokeke dûr û dirêj heye em behsa wê çîrokê bikin. Lê beriya ku em dest pê bikin ez dixwazim Bêla Stûrkê yanî we bidim naskirin. Bêla Stûrkê ew xanim e ku ji destpêka avabûna wê radyoyê de tê de kar dike. Beriya çend rojan ev karta zêrîn ya 40 saliya ji bo 40 saliya radyo televîzyona ya Gurcistanê jê re pêşkêş hatine dayîn weke diyarê hatine dayîn. Îro Bêla Xanim weke min got mêvanê me ev pirsê ku te kiriye ez niha ji Bêla Xanim pirsyar bikim bila ev bi xwe bersiv bide. Bêla Xanim tu bi xêr hatî sersala te pîroz be. Spas hûn jî bi xêr hatine gelek kêfxweş im ku we ser seredana min kir. Sersala karmendê Rûdaw TV, sersala we hemû Kurd û Kurdistaniyan, Kurdên diasporayê Sowêta berî pîroz dikim. Yek car pirsyara Sîma Xanim ji te pirsim. Ev radyo kengî hatiye demezrandin? 15 deqe ye çend kes tê de kar kiriye. Naveroka wê bernameyê we çi ye, kîjan deverê de tê bihîstin, piçekî çi dîroka wî ye û hinekî çîroka naveroka wî ji kerema xwe ji me re bêje. Keremdar bî. Yanî sala 1978 29 Îlonê cara yekem bi zimanê Kurdî radyo veşandî dest pê kir. Serokê Radyo Zalê Kurdî Keremê Anqusî Remetî Keremê Anqusî bû. Em çar kes tê de bûn û du bêjerê me Zîna Elî, Elî Efendî û ez Bêla Stûrkî ke Kerem ez teklîf kirim piştî temamkirina dibistanê şanzdeh hevdeh salî bûm evî ez bire evî min bire radyoyê a hîngê ve tê salê dûr û dirêj ez tê de kar dikim niha mixabin tenê mame sê sal berê mixabin Keremê Anqusî çû rehmetê û yanî cenabê we pirs kir, cenabê we yanî naweroka wê çi bû? Deng û behs, deng û behsên Gurcistanê û paşê beşa orteyê jî sûjetin, reportajin dereqa rewşa me, dereqa edebiyata me, dereqa çanda me û beşa sisiya jî me du kilamê yan sê kilamê Kurdî diveşand. Yanî 15 deqe bû, niha êdî bûye 30 û 35 deqe. Her rojê în yan em beşanê danin û yanî em çar pênc kes tê de dixebitîn û mixabin belav bû radyo carekê hate girtinê piştî şorêşa gulan kengê Saakaşvîlî hat şorêşê çêkir çar sal radyo da day bû niha êdî piştî 2007 em bê navber dixebitin tê de. Yek ji pirsê ev bû ku pêlê radyoyê we heta ku derê digihîje? Dervayê Kurdistanê, dervayê Kurdistanê jî digihîje lê niha diha yanî biriya teknolojiya yanî pêş de çûye ser websaytê jî yanî malpera radyo yekem radyo televîzyona Kurdistanê em ser wê malperê jî bernameyê me diveşînin her saet her roj kî bixwaze dikare guhdarî bike yanî temamiya cîhanê niha em dikarin bernameyê xwe belav bikin. Bêla Xanim, deng û besên ji Kurdistanê jî yanî civaka Kurdistanê çi dibe hûn îzin didin ku hûn biweşînin yan tenê? Ez rast bêjim berê me hemû biyarên Kurdistanê me diweşand, me guhdarvanê xwe agadar dikir. Niha wan dawiyan beşa Radyo Kurdî bûye ya deng û besan ya newsê yanî ya Kurdistanê û eger tiştekî girîng çêdibe yan ya derveyî welat û ya Kurdistanê jî em helbet jî diweşînin. Bûyarê. Demek berê dema Sovyetê de arşîvekê, foneke wê yê pir dewlemend hebû ez zanim hemû dengbêjên yê radyoyê, dengbêjên yê radyoyê Rêvanê, yên Gurcistanê tije bû. Gelo niha îmkanê we heye ku vana jî biweşînin? Belê, yanî arşîva Gurcistanê de ya radyo televîzyonê fonda me heye. Ev jî gelek van kilama me ji Ermenîstanê anî. Rehmetî Xelîl Çaçanov, kekê Xelîl ez yanî weke sedan kilam da me û me xwe jî li vir kilama divîsî yê dengbêj, stranbêjên me yê Gurcistanê êpêce kilamê me hene, wan arşîvê dayene, fonda me ye, kes destê xwe nadê û em yanî dikarin kar bînin veşanê xwe de wan kilam diveşînin. Belê me destpêkê de got ku Bêlas Turkî niha karmendê tenê ye vê radyoyê ye yanî weşanê kurdî ye. Gelo plan heye ku ev dema weşanê bê zêdekirin yan jî karmend bê zêdekirin? Yanî ez tenê me, mixabin problemek mezin heye, kadroyê me tune ne. Yanî salek sal dîvekê min çend civanan amede dikir û problem çi ye? Ştata yanî kadroyê me yanî ke Kerem Anqosî çû Remetê ştatekî me ji me standin ez rastiyê dibêjim û niha ev pirs em gerek safî bikin vê pirsê û eseyî gerek ciwan bên em nikarin heta hetayî yanî ez heta çiqa qewata min digihîje çiqa dikarim ez ê radyoyê de kar bikim lê ez gelek dixwazim ku wekî ciwanên me bên kadroyên tez nû bên û bira Yanî fikrên nû xûneke teze divê bikişe û em ê ez ê soz didim ku em ê wan kadroyên amade bikin. Tenê divê bira ciwanên me kî bixwaze, bi dil bixwaze wê karî, wî tiştî bimeşîne. Baş. Gelek spas. Serkeftinê ji te re dixwazim. Belê Sîma wekî min got, mirov dikare bêje ku danerê bingehê wê radyoyê îro yanî kesayetekî zindî 40 û çend sal e Wê kedê didê Bêla Storkî mêvana te bû û me me xwest ku em çîrokekê wê bi kurtî ji temaşevanên Rûdawê re ragihînin. Gelek spas dikim Kambîz silav û rêzên me jî bo vê xanima hêja heye. Spas dikim Kambîz Şedadî nûçegiya Rûdaw li Tiflîsê li gel me bû.